Yanî mewqifê dewletê Ereba, dewletê Erebî em bêjin. Yên rewşa heyî ew çawa nêzîk dibin? Çima dengekî wan nîne. Zanî dewletên Erebî jî ji vê rewşa Sûriyê na aciz in. Kesekî bawer nedikir û hêvî nedikir yanî êrîşên anîna anîna herçî ser îqtîdarê gelek dewletên cîran xistine nava metirsiyek mezin. Welatên Rojavayê jî xistine metirsiyek mezin. Demekî rewşek di Sûriyê de rewşekî ne cedî ye. Pir xeter e. Kî li pişt e? Tirkiye pişt e. Hema Tirkiye yekser roja yekê roja dudê gihîşte Şamê. Niha Tirkiye di nava asta civaka Ereb de û di nav civakên navdewletî de hesab pir ji Tirkiye re têne kirin. Pir xeter e. Û fasaîlê kesê ku di nava nava heçê de jî bi dehan bi dehan ketîbe hene û navê corbecor hemû jî olperest in. Pekî tenê Tirkiye ji van natirse. Çima Tirkiye ji van natirse? Na hemû welatên Ereba hesabî van dikin, van grûpa dikin û Ewropî jî hesab dikin, ta Emerîka jî hesab dike, ma rojane li wan dide. Ê pekî Tirkiye çima çima Tirkiye ji van natirse? Tirkiye di nava van de ye. Tirkiye van bi rêxistin dike, tanzîm dike. Ev tiştekî veşartî di vê derê de tune. Ji bo vê jî dema ku Tirkiye van destek dike, êrîşa jî li hember me pêk tîne.